Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bi adedi zerratil kainat ve murekkebatiha. Peyva di duê, ikinci söz. Bismillahirrahmanirrahim. Ellezîne yu'minûne bil geyb. Eger tu bixwazî bizanibî ku di îmanê de seadet û nîmeteke çiqas zêde û lezet û rehetiyeke çiqas pir heye, li vê çêrikûka temsîlê binêre, guhdarî bike. Zemanekî du mirov hem ji bo keyfê hem jî ji bo bazirganiyê, ticaretê, diçin seyahetê. Yek ji wan herdu mirovan xweperest, bedbext bû. Ew li aliyekê yê dî xwedabîn e, bextewar e, li aliyê dî dikevin ser rê û diçin. Ew mirovê xweperest yanî berû xwe ji ber ku hem xwedigom, hem xwedendîş, hem bedbîn bû, cezayê bedbîniyê dibîne ew dikeve memleketekî ku li gor nezera wî gelek xerab. Dibîne li her derê qêrîn û hawara bêçareyên belengaz e ji destê mirovên zorbe û ji texrîbata wan. Li her derê ku ew lê geriyayî rewşeke hol û xemgîn û elîm dibîne. Welat hemû her wekî ketibe şîneke umûmî. Ew bi xwe ji bo ku vê rewşa elemnak û tarî hîs neke, ji serxweşiyê pê ve çareyekê nabîne. Lewra her kes jê re wek neyar û biyanî xuya dikin û li derdorê jî cenazeyên bi dehşet û sêwiyên ku bêhêvî digirîn dibîne. Wijdana wî di nav îşkenceyê de dimîne. Yê dî xudanas bû, xudaperest bû, heqendîş bû, exlaqxweş bû xwe ku kete memleketekî wisa ku di nezera wî de gelek xweş. Aha ev mirovê qenc li her dera welêt şahîneteke giştî, umûmî dibîne. Li her alî zikirxaneyên di nav keyf û surûrê de, şehrayîn yanî bajarê xemilandî û cezbe û şahînetê tên dîtin û her kesî ji xwe re dost, xizm, eqrebo dibîne. Li hemû welêt bi dirûşmeyên her bijî û sipas şahîneteke terxîsata umûmî tê dîtin. Hem bi tekbîr û tehlîlan, bi kêfxweşî dengê dihûl û muzîkê ya çûna leşkeriyê seh dike. Ji dêl wî bextreşê ewil ku hem bi elema xwe hem bi elema hemû xelkê elemnak bûyî, ev bextewar hem bi surûra xwe hem bi surûra hemû xelkê mesrûr û miferih dibe. Hem bazirganiyeke baş dike, şukrê Xwedê dike. Paşê vedigere rastî wî mirovê dî tê. Rewşa wî fêm dike, jê re hol û dibêje, Malneketo, tu dîn bûyî, xerabiyên di hundirê te de, di zahirê te de xuya dike ku tu wisa wehm dikî ku ken girîn e, terxîsat şelandin e, talan e. Hişê xwe bide serê xwe, dilê xwe paqij bike, hetanî ev perdeya bûyî musîbet li ber çavê te rabe, da ku tu karibî heqîqetê bibînî. Lewra memleketê melikekî ku heta tu bêjî dadwer yanî adil, dilovan, rehîm, raîyetperwer, bihêz, Întîzamperwer û mîhrîvan hem memleketekî ku ew qos eserên teraqiyat û kemalatê yên li ber çavê me nîşan dide, nabe ku wek awayê ku wehma te nîşan dide bin. Paşê hişê wî bextreşî tê serê wî, Jûvan dibe, dibêje, Belê, ez ji ber vexwarina meyê araqê dîn bibûm. Xwedê ji te razî be ku te ez ji rewşeke dojehîn, cehennemî, rizgar kirim. Ey nefsa min, zanibe ku ew mirovê pêşî kafir e. yan jî fasiqê xafil e. Di nezera wî de ev dinya şîneke umûmî ye. Hemû giyandar, hemû canlî ew sêwî ne ku bi sîleyên veqetan û zewalê digirîn. Heçî heywan û însan in, ewana bêxwediyên bêserûber in ku bi lekuşkên ecelî parçe parçe dibin. Mewcûdatên mezin ên wek çiya û deryayan di şûna yanî di hukmê cenazeyên bêcan û bidehşet de ne. Wekî van ji kufra wî û ji dalaleta wî gelek ewhamên elîm, mandîker, bidehşet çêdibin, ji hêla manewî ve ezabî didin wî. Heçî mirovê diye bawermend e, mu'min e. Xaliqî nas dike, tesdîq dike. Di nezera wî de ev dinya zikirxaneyeke rehmanî ye, te'lîmgaheke beşerî û heywan e û meydaneke îmtihanê ya însan û cinan e. Ev miriyên heywan û însanan hemû jî terxîs in. Yên wezîfeya xwe ya heyatê qedandine ji hêla manewî ve bi awayekî kêfxweş ji vî diyarê fanî diçin alemeke din a bêxirecir. Da ku ji wezîfedarên nû re cih vebe, ew werin bixebitin. Heçî ev welidîn û zayînên yanî doğumên însan û heywanan in, hemû çûyîna wan a leşkeriyê ye, dikevin di bin silahî de û diçin ser wezîfeya xwe. Hemû giyanewer yanî hemû canlî her yekî leşkerekî yanî eskerekî wezîfedar ê kêfxweş û karmendekî dirist ê memnûn in. Hemû deng, hemû deng jî yan zikr û tesbîhatên ji destpêtkirina wezîfeyê û şikr û muferihbûna ji karberdanê ji paydûsê tên in, yan jî ew nexme ne ku ji keyfa xebatê çêdibin. Di nezera bawermendî de hemû mewcûdat her yekî xizmetkarekî şîrîn yanî mûnîs ê seyîdê wî yê kerîm û malikê wî yê rehîm e. Karmendekî karmendekî wî yê dost e û kîtabeke wî ya şirîn e. Gelek heqîqetên din ên xweşik, bala, lezîz û şirîn ên wekî van ji îmana wî tecellî dibin, tezahur dibin. Nexwe di îmanê de dendikeke tûba ya bihiştê ya manewî heye. Heçî kufr e, tê de tovê ziqûmeke dojehê, cehennemê, ya manewî heye. Nexwe selamet û ewlehî tenê di îslamiyet û îmanê de ye. Madem wisa ye divê daîma em bêjin Elhemdulîllah ala dînil îslam we kemalil îman. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun we selamun alel murselîn we selametun alel hadirîn welhemdulîllahi rabbil alemîn.